Belê temaşevanên hêja min behsa Sûriye, rewşa Sûriye, hêzên derve yê ku Sûriyeyê kir. Hêzeke din sereke ku li Sûriyeyê ya Amerîka ye. Amerîka hebûna xwe û hêzên hevpeymaniya navdewletî bi şerê terorê girêdayî DAIŞ'ê ve girêdin, piştgiriyê jî li ser erdê didine hêzên Sûriyeyî demokratîk. Van mijaran em dê li gel Doktor Zara Salih, akademîsyen ji Birmingham a Brîtanya bigirin dest. Silav bo te Doktor Zara. Doktor Zara niha li aliyekî Amerîka diyar dike, hêzên hevpeymaniya navdewletî diyar dike ku hebûna wa li Sûriye ji bo şerê li dijî terorê ye. Lê nûnerê Sûriye li civîna Civata Asayîşa Navdewletî dibêje ku hebûna Amerîka piştgiriya terorê ye. Ti nirxandinekê di vê derbarê de dikarê ji min re bikê. Fermo Doktor Zara. Belê silav bo te û hemû temaşevanan. Ez bawer dikim yanî ev daxuyanî normal in ji aliyê nûnerê Sûrî ve yanî. Lê Amerîka yanî weke em dizanin rast e Amerîka diyar dike ku ew li wê deverê ye ji bo şerê terorê, şerê DAIŞ taybet lê armancên wê stratejî li wê deverê hene yanî 40 Deverên Kurdî li Sûriye û li Başûrê Kurdistanê jî li Iraqê yanî. Armancê wê armancê wê dikarin çi bin Doktor Zara ê Amerîkayê? Ê Amerîka yanî Amerîka weke yanî parastina ewleya Amerîkî yek sereke ye li wê deverê. Amerîka weke zilhêzek dewleteke zilhêz divê rola wê li hemû deverê hebe. Ew dever jî îro yanî Eger Amerîka bixwaze siyaseta xwe, stratejiya xwe yanî hin armancên xwe li wê deverê pêk bîne wê mabûna wan baregehên wan hebûna li wê deverê ew jî ez bawer dikim wê her û her hevalbendiya Kurda bike yanî li her du aliyên Kurdistanê. Di vir de yanî gelek armanc hene yek jê mesela yanî ne terê DAIŞ e, Îran yanî ez bawer dikim Îran û milîşyatên pê ve girêdayî ev yek ji stratejiyên sereke yê Amerîka ku li wê deverê dimêne yanî îro ev ev yanî encamên vê yanî vê rola van dewletên herêmî weke mîna Îran yanî li wê deverê diyar dike piştî şerê Xezayê yanî bawer dikim Amerîka hebûna wê li Rojhilata Navîn Yek ji xalên yanî yek ji deverên sereke îro li çi li Sûriyê be çi li Bakurê Kurdistanê be yanî ev yek armanca sereke ye. Rast e bi navê DAIŞ'ê lê armancên wê sereke hene. Belê. Kekê Kekê Zarer te behsa ew milîşyatan kir ê ku li Sûriyê ne. Ji xwe ew milîşyatê ku li Sûriyê ne yanî ji bi dehên dewletan hatine. Ji Tacikistanê, ji Afganistanê, nizanim Pakistanê yanî hejmarek zêde û Piştgiriyekê jî ku li erdê li ser erdê dibînin. Lê Sûriye behsa wan nake. Yanî gelek balkêş e. Sûriye behsa terorê, ez ji te re bêjim, ekstremîzmê gava ku li Sûriye dike behsa van milîşyatan qet nake. Yanî hebûna van milîşyatan çawa dikarê li ser erdê yasayî be û hebûna hêzên hevpeymaniya navdewletî ku li dijî terorê bi biryarên navdewletî li wê derê ye piştgiriya terorê bê. Çawa dikarê ev ev axaftin bê kirin? Yanê kerem ke dîtina te bigir. Te dît ji xwe Sûriye rejîma Sûrî dibêje dibê yanî hebûna Îranê Bi şêweyeke fermî li cem me ye yanî ew ne na eşkere dike yanî ew jî ya Rûsya jî. Baş e ew çekdarên çekdarên Efxanî, Tacikî, nizanim Çeçenî, nizanim Pakistanî ev ev jî bi bi çawa yanî Sûriye gotiye wan jî kerem kin werin Sûriye biparêzin yan? Belê. Ji xwe te dît em dizanin yanî Îran hêza herî xurt e ya hebûna wê Sûrî. Îran û milîşyatên ê ku ê pê ve girêdayî ê ku û Hizbullah jî bi wa ve ê gotin hatin te anîne ziman yanî Îran yanî hokarê sereke ye hevalbendê sereke ye ji parastina rejîma Esed piştî Rûsya. Yanî her du yanî rejîm behsa va tişta nake ji ber ku pêwe yanî Elaqetê yanî pêwendiyên Îran û Sûriye ne ne ji 2011 ve ne. Ew yanî pêwendiyên li ser bingeheke taifî, bingeheke şîî yanî ev hevalbendê sereke ne ji dema bavê Beşar Esed, Hafez Esed yanî. Yanî ez bawer dikim û ya di duwa Îran ji bo ew projeya wê ya Hîlal Şê ya ku jêr tê gotin divê yanî hebûna wê li Sûriyê divê diriya vêriyê re be yanî ew ew nexşeya Hîlal Şîî di Doktor pirseke dawî bikim ger bi kurtî jî tu bersiva min bidê. Yanî parastina hêzên hevpeymanan bo kurdan Bo Kurd, bo ev miletê ku ji her alî ve rastî rîşan, tehdeyan hatiye, ne bi dilê welatên derdorê tu çawa dibînî, wê pirsê tu çawa dibînî? Te dît he yanî welatên derdorê û rejîma Esed û li gel wa Rûsya îro dixwazin yanî hin biriya Istana jî û niha jî piştî şerê Xeza Piştî va êrîşên zêdebûna êrîşên milîsyatên Îranî dijî baregehên Emrîkî, ew dixwazin hêzên Emerîkê ji wê deverê derkeve yanî û û armanc jî piştre dibê Kurd yanî hemû jî hevalbend in ecindê wa digihin hev ser pirsa Kurdî dijî Kurda yanî weke stratejî ew Kurda dibînin metirsî ser hebûna xwe yanî ji ber ku Hemû jî Kurd jî li hemû parça teyî xwedî dozeke netewî ne xwedî dixwazin yan federaliya dewlet jî yanî ev hemû jî ez bawer dikim îro mabûna Amerîka û hevalbendiya wa bi Kurda re ne cihê razîbûna va welatana dixwazin ku ev dever yanî vala be ji bo karibin armancê xwe pêk bênin yanî. Belê. Spasiya te dikim Doktor Zara ji Birmingham li gel me bû.